Partî merheba ji te re. Merhaba can. Çawa yî baş? Baş tu baş î? Ez jî baş im gelek spas. Halê te, kêfa te? La rind e, rind bê rind here, rind tune gulê me ke xêr tune. Res yê de mêrq doktora gide, xabû mêrat gidî. Kete nav gu milet, milet kulî qir kir, milet kulî maf kir. Ne tat qaldî, ne tuz qaldî. Li vê li vê gundê jî pir nexweş ketin mirov. Allah korusun bile ele bir şey yok. Tun eyilam gel. Gece tu kurmancî nizanê qey. Kurmancî qel dikim vê deqê Tirkiye tê. Ne tu Tirkî tevlî dike. Wela vê deqê Tirkiye tê bîra min. Tu zanê, tu zanê ji bo 5 deqa Tirkiye xwe deyne aliyekî. Tamam? Ana ji me re kurmancî lazim e. Tamam qurban tamam. Îcar dixwazim te nas bikim, tu çi dikî, navê te çi ye? Navê min Gulî ye. Dayekî min tune, mêrik vay 30 sal miriye. Rehma Xwedê lê be. Tek 65 digirim, xêr tune, lawikê min seqet e. Ew jî bêş bêş 500 ew digî 500 ez. Du tane kurê xwe hene, yekî keçik heye. Yê yê wî ne? He. Keçikê mêr kiriye, kurê xwe yek li malê yek li îş e. Te re bê tu re bê. Hema gundê me pir mexbûr e. Avê de, tişt re. Çima misil ji bo çi? Tayî zamande tayî çênebû. Ne köy odasîk çêbû, ne sağlık ocaxî to çêbû. Yani wî wî pê de qey nika ava me tune belediye heye, belediye navê ku em vî miletî li halkî bikin. Ê navî. Îş çi heye dest wî de ye. Ê çer dî hal a siwe du siwe ku av ziya bûn em çi dikin? Gundî av berjê re terre em li açixî dimînin. Ê vê ku av tune wî jî merî yaşamış navî. Ve işte. Îca tu hûn debara xwe bi çi dikin? Te got meaşekî min î biçûk û yek kurik jî biçûk heye. Hûn çandinî mandiniyê dikin, fêkî mekî diçênin yan na? Wekî ne qet dayê tune, tek sê tane mangê min hene. Xwe re ev ew bika min jî da wer ku xewitiye da xêr tê nemayê. Xewitiye ke wek kurê xwe newe derê kesî. Ev e yanî wekî din dayê tune benim baç. Tu ji vî gundî yî xaltî tu keça vî gundî? Ez li vî gundan im, ez pî hêla Xiranê me. Li vira jî hatine vira başa derê girtine malê bavê min. Ez ji wê jî hatime vira. Ê mesele di ciwaniya te de halê gund çawa bû, rewşa gund çawa bû? Yan ji wexta ku tê bîra te wisa niha te got ya te got hal ne rewş ne baş e, av tune ye, pirsgirêk hene. Yanî berê jî hebû ev tişt yan van da. Pêş de rind û pêş de rind û nika tune. Nika su sormî heye pir e yanî. Çend sal e ku wisa çêbûye? Çi bira? Na na, yanî çend sal e ku pirsgirêka avê heye, av kêm bûye? Wala du sal e vay du sal e ku av qit e. Qey baran îsal li her derê li her derî îsal hemû zevî jî şewitîn mixabin ji ba baran nebarî. Li vê derê jî wisa bû. Baran li vira nebariye. Qey ekinê me kulî hatine ber boximê de ava tava hey hişk dikerî. İşte li milet çer diwî haqa mesraf kiriye tabi ki îtacî lazim e. Awayî baş î? Baş im sağ olasın teşekîr dikim. Tu ji baş î? Wele ez jî baş im herebî. Baş e baş e dirûm baş e. Êdî havîn hat hinekî germ bû. Ger wisa hinekî zehmet bû ye lê dîsa jî baş e. Navê te bi xêr? Hanim. Xaltîka Hanim. Em hatine li gundê we digerin. Dixwazin nas bikin. Îca tê çi bibêje ji bo xwe, di nav xêrê de bê ji bo xwe, ji bo gundê xwe. Çavan re hatine. Wer. Xwe hinekî behsa xwe bike, tu çi dikê, rojê xwe çawa derbas dikê? Roja min işte tenê me, lawke tenê cem min e. Wer. Pê vê qorê digerim, têm terim, îş dikim. Lingê te nexweş e, çi bûye? Linga min firiye. Avra de vay firiye, du sal dûyî. Gelek derbasî bê. Ha vay du sal dûyî. Ê tu niha dikarê bimeşî? Ha pê vê çoganê digerim işte, pê vîna. Pê vîna digerim, ekin vay bi silî tune, ekina me kulî şewtiya. Erê rast e wela îsal ji ber ku baran nebarî giş zevî şewitîn mixabin. Kulî bû çû. Ekin hişk bû çiwaqa emek xwar lûk. Çel torba gübre payîzê girt, çel jî buharê girt, 80 torba gübre girt. We çi çandibû? Ekin işte yedinci ayda em gere biçinin. Na na yanî we we ce çandibû, we genim çandibû çi bû? Ce açtiye, genim açtiye. Ê wer işte açtiye. Pir zerar heye ne wisa? Pir zerar heye. Lûk genim Yek girtiye duduyan dide. Ce yek girtiye duduyan dide. Erê toxum çimkî tune û erê. Îca te got kurik tenê li cem ne, kesê din li derdora te tune ye? Na kes tune ez û kurikê tenê ne. Çima çûne ku derê malbat? Lê her kes çê mêr kiriye, çine zewiciye ne, çine mala xwe her kes. Tu her tim li gund bûyî ne wisa tu neçûyê derêk din? Na ez dewkê de Bursayê de hatim. Ê tu kengî çûyî kengî hatî? Ez deh sal û li Bursayê me, deh pênc salan em li Îzmirê man. Ez jî hatim Bursayê, lawik hat vira par xanî çêkir, ez dayî payîzê ez hatim. Ha û nû hatine naxwe. Payîzê ez hatim, lawik ji tenê û min got ez herim cem lîk. Êdî te li vir bimînî yan te dîsa biçê? Na ez vira bimînim da lawik tenê ez ku cî bê li me herim. Ê çawa mesele te 15 salê xwe li bajarê Tirkiyê derbas kirine, tu hatiye, tu vê derê ecibînê? Gênciya min vira çû. Vira gênc bûm, vira kokim bûm, vira bûm xwedî zarê ez cardin çûne Îzmirê, lawik pê şeheran qayîl nebû hat li vira xwe çêkir. Çimkî malê me li vira heye. Ya î çiz dênim eraziya me heye vira. Êna xwe tu zengîn î xaltî. To lê zengîn î motor tune tawa tune em bajin. Gerek kul pere ye pere jî tune. Belkî wê çê bibe hêdî hêdî ew jê çê bibe. Nexweşî heye şixul tune lawik tal e boş e. Rast e wela nexweşiyê li her kesî xist her kes wisa bandoreke neyênî jê girt. Boş kir çû de nexweşî milet mev kir. Çawa yî baş î? Baş im elhemdulillah. Tu çawa yî? Em jî baş in gelek spas. Bi dîtina we û nasîna we em kêfxweş bûn. Navê te bi xêr? Ekrem Solmaz. Xalê Ekrem, em dixwazin hinekî tu pêşî xwe bidê nasîn, tu kî yî, çi kes î, bi çi re mijûl î. Paşê me yê wisa hinekî bi gelemperî di derbarê gund û jiyana te de pirsa bikin. Sax be. Navê min Ekrem Solmaz e, ez ji vî gundî me. 45 sal pêş de ez memûr bûm çûm Diyarbekirê. Li Tirkiyeyê ta Trakyayê, Egeyê em giştî geriyan. Ez emeklî bûm. Esas ez emeklî nebûm heqsizî min kirin. Ez sirgûn kirim ji bo wî ez mecbûr min emeklî bûm ez hatim gundê xwe. Ez hatim gundê xwe min got ez cî bav û kalê min e, memleketê min e. Merî merîstanê min e ez çi fayde bi wan bikim. Ez hatim me got em çi do bikin tarimê îlîkî hiç olmasa ez qe kin kültürel çalışma bikim yani boy vê der memleket tanışım. Ek bo ew kirin fakat me çarsancak me merak kir va çarsancak çi ye. Me va çarsancak çar sal, çersed sal yani çar asır li vê derê min araştırmış kir ke li bi çarsancak nika pêrî duyên li vira Akpazar nav î pêş de çarsancak bû. Dora pêrî bû dora jî bû 1960ê de bû Akpazar. Ver de min araştırmış kir ke du pêrî sûyî. Hember pêrî sûyî çar Kürt aşiret beylî heye. Ev Kürt aşiret beylerî zî Yavuz Sultan Selim Şah İsmail savaş kiriye hatiye vê derê Palu Bey Qara Cemşît wî re 500 hesp siwarî wê re quwet şandiye. Ji bo quwetê ew hatiye va çar sancaq yaylacı yayla hayvan beslemek için kusura bakmayın biraz şeyi karıştırıyorum. Ew 45 salê ku tu li Tirkiye geriyaye hinekî bûye sedema ku kurmancî piçekî qas bibe ne wisa. Maalesef me li Trakya eski giş bîr kir. Eve güneyde Mastar, kuzeyde Mızır Dağları wî re behş kiriye. Daya Qara Cemşît. Êdî bo wî Qara Cemşît daya xarcî xwana çar sancaq beyê çar asir li vira îdare kirine. Li vira kî rûniştine? Hatanê ke min araştırmış ke min kiriye hatanê hazar yani 1960ê de vira Ermenî hewne, Tirk hewne, Kurmanc hewne yani her kesî zî her miletekî hewye. 1915 de pêş de vana şer kirine ketine hev yani hevkî hevdu xirpalamiş kirine el vir Ermenî li vira çûne. 1910 de va ikinci meşrutiyet ilanê de ji vira yani Harpizî dahil 40,000 merû çûne Amerikayê. Ez ji nav vana da goç kirine nav vana da jî bapîrê min jî heye. Bapîrê min hatiye bapîrê min gotina xwe got em %80î li wir em mane em hatine got. Yani. Xalo bes e bibore ez dixwazim bipirsim te dî wexta ku tu ji vê derê derketî çûyî bajarê Tirkiyê te got 45 sal şûnde ez vegeriyam ne wisa di van 45 sala de tiştê ku hatiye guhertin tiştê ku te dît çi ye mesele çiqas tişt hatine guhertin di hêla çandî kulturî de? Wela ez 45 salan de pêş de ka çim kulturê ez te re bêm Gelenegî, görenegî, însanî, çi wî se siyasî, kulturî, mezintî, qiciktî, er, edeb, însanî çi re pir baş bû. Gundê me ez ke çûm înan ke feqîr pir û feqet pir durist û namuslu û şerefli însan û paylaşımcı û çixarcı nine û bireysel nine û. Bene toplumsal dibe. Feqîr zî nanê xwe di her kesî re te ewk dikirin. Feqet nika xwe dikim însan ketiye geçim telaşî însantî tine yani birê birê re bîle dor durist ewk neke eva qeziya te min re got ez vî pir zulmîş dibûm. Yani memleketê me gere wer nawana însanê me wer nawana çi de bê giştî biya çixar ilişkileri yani menfaat ke tine maalesef miletê me pir değişmiş. Vadî kültürel dî, dîn dî, înanç dî, mezitî, pismamî Heq hukuk yani belki iyi niyetli dun ama görünüşe de verna vazi mi pir üzülmüştü ke ez yani vî ewkê de pir gelekî rahatsız im. Rast e bêguman wexta ku te dî mirov ji ciyekî derdikeve çiqas li derve bimîne di hişê mirov de ew halê wê ku tê bîrayekî dimîne. Wexta ku tu diçê û tu vedigerê tu dibê qey ez ê dîsa wisa bibînim lê diguherê mixabin civak guheriye, cîhan guheriye, her tişt guheriye. Bêhtir te dî mirov bûne li ser ewkek, li ser xetek takekesî bêhtir diçin. Ev jî mirov pê diêşê tiştekî ku tê fêmkirine rast e. Ji xeynî wê ez dixwazim ew jî bibim. Niha tu hatiye vê derê tu bi cî bûye, tu debara xwe bi çi dikê, tu çi çi dikê rojane mesela rojê xwe çawa derbas dikê? Wela roja min ewa îşte Îsa zî bostan yasax kirine av tine îşte bostanê dajim. Yani ez kitaban pir dixwînim. Pirtikan pir dixwînim. Îşte kitab dixwînim. Yazı dikim. Paylaşım îşte yani sıkıntıya min ev e ke me wa çanda vana va kitab xwiyandine Kultur dest xwe kirî ez vî paylaşmış bikim yekî re çi fakat gundî re kesî tine ke derdê xwe yan zî tiştkî vana paylaşmış ew zî heqlî ne çunke her kes tere harê xwe îşê xwe ê li vira zî wer tasillî pek tine. Yani em nika em dünya meselesî köy meselesî em qezî bikin tine kes tê. Ara sira muxtar tê meseleyê gundî dê ew zî Yani perk nayêne şimdi min der tek derê çi bikim min ter belki iyi niyetli diyor ama gündü gündê me ez düşünmüştüm yani üzülmüştüm daha doğrusu hala sed salê pêş de ew feodal ilişkileri ew pevçîna xwe bîrne kinî kirîtan xane. Îro ez dû muxtar Min beyan nake. Tu duyî muxtar ez beyan nake. Çi ye ew zûyî aşiretê ew lûyî kilingê ew cûyê. Vayne me yüzmüş dikin. Xalo hîn jî ew çanda eşîrtiyê heye di nav milet de? Wela nav milet de eşkere tine. Bi dizî heye. Ya nika ez mertim. Hatime heftê salan min derew ez qez nakim. Hele tiştê wê têrî qe qebûl nakim. Her neqa ke bê em wana em hana em hana derew e. Paş ev zî ana va vî va aşîretê va va aşîretê heye. Dera va Dêrsimê de ez e. Kî ke deran dike, kî ke dê bila re hember min. Ez Dêrsimê de terim duyînim. Pêş te aşîrete te pirs dike, tu terî qewê duyê tu kîjan aşîretî, ve jî ez pir rehesiz im, pir jî sert cevab didim. Yanî tiştê wê têrê eyîb e. Bi min ew kê de. Însan însan be. Gelek spas malî ava bimîn di xweşiyê de me em gelek kêfxweş bûn. Sax be. Li dinyayê de tim însanî re Her giştiyan re ke gelekî silavî hevalê yurt dişî de efendim Belçika de hevalê min hene gelekî ji hevalê min ê Heqarî hevalê min ê Diyarbekirê hevalê min ê la Tirkiyeyê de dinyayê kî hene însanê baş durîst namusli şereflî kî heye se Gişan re gelek silav dikim. Wek ku tê zanîn li herêma Dêrsimê hema bêje li her gundî ziyaretek heye. Li vî gundî jî tê gotin ku du heb hene niha em ê em li cem yekê ne. Ew ê apo ji me re hinekî behsa dîrokçeya vê ziyaretê bike. Niha em ê mîkrofonê xwe dirêjî wî bikin. Xalo tu di derbarê vê ziyaretê de tê çi ji me re bibêjî? Wala Vê ziyaretê me em bûne nabûne vê ziyaretê em dîne. Rivayet ew e ke 300 400 sal e eva dara li vir e vir ziyaret e. Lê hela Dêrsimê zanî ke dinya qurulmîş de heta roya îroyînî. Ev ya tabîat doğayê ne baş baş heye. E Xwedê talan doğayê tabîat e, Tanrı dê dîn. Ev ê yanî eynî. Yanî wisa xweza pîroz tê dîtin ne wisa? Tabii. Ev van derine kutsal mübarekî. Yanî milet li vira manevî olarak tê vê derê dua xwe dike, îbadet dike, nêta xwe dike. Li vê derê şeva înîke bû milet feq giştî mûmê xwe, çirayê xwe girî dîn pêşerayê xwe, nanê xwe dipêjî, loqmayê xwe tînî li vir datînin, dua dike. İşte dîlek dîlemiş dikerî xwe biperizin diye dua dikin. Manevî olarak xwe rehet dikin li vê derê. Vira yalnız vî vurgulamiş dikim ke Milet li der duyînî yanlış anlamıştır. Divê dî ke Dêrsim terin daran put olarak daran zeviyan nizam li avan û kaniyan tapmış dike wana xwedê duyînin. Estağfurullah wer nine. Nika Dêrsim bone doğayê tabiyatê de tê de wan der vira nika înanç de însan olarak sê heye. Êk Tave yanî guneşe, hawe, topraxe, are. Evan çar kutsal in e. Va însan zî dinya zî giştî boy vana hatiye dinyayê. Ji boy vî vî heq ra duyînî. Yanî heqê însanan çi est e, doğa, tabîet, canlı, cansız çi heye ew giştî zî kutsal in. Ji boy yoxsa Dêrsim daran û keviran û kanî û bî avê nine. Ev ji boyê vî manevî olarak vana kutsal say dikin. Bir nevî minetdariya xwe vanan pêşkeş dikin yanî şikur dikin. Yanî îk rindka heye vana ke ne iste yaşam nawî. He ne madî dibî ne manevî ne fîzîksel dibî. Ji boyê vî dike. Gundê me ne zivîna ziyaret heye milet tê vê derê Dua xwe dike, îbadet dike. Yanî îbadet tê dîn îla nav çar duwaran ya zî cem evî de nav sê ewikan de nine. Xwedê talan diwê ke tu ez her derê hazir û nazir im. Yanî mumîn ew e ke Xwedê talan qelbê wî de ye. Yanî nika elevî felsefî de zî bînî yanî doğal olarak Xwedê talan duê ne lê herdê ne li jêr e, bin herdê. Çi ku derê zikir dikî li qelbê te de ye. Ji bo wî bira kutsal dikin manevî olarak, ruhanî olarak milet xwe re tê vê derê xwe rehet dike dik yanî. Kultura xwe û gelenegê xwe û înancê xwe çi heye vana terk nekin gere. Yanî vana giştî hev re wî zî tevli bikin, qar bikin daha de rehet yaşama xwe xwe la îştî E maalesef vana duyînim ez üzülmüştüm, zi bo insani üzülmüştüm, bi dünya insani di, miletê me insan üzülmüştüm. E gotina min nika wa ye. Xalê Zulfî, tu zanî em hatine gundê we digerin. Me tu me tu qefatî me got em ji te jî çend pirsa bipirsin, hinekî behsa xwe bike, behsa gundê xwe bike, behsa kar û barê xwe bike ji me re. Yaw ez nika te re bêm çi ke tu çi dibê gundê me çi gundê me wê gundê me tayî tune. Ew te çima gundê xwe wisa perîşan kir bi erdê ve? Gundê xwe perîşan nakim re gundê me tayî tune. Ê wa axa kurî îş çîne, îş tune, kar tune. Tew her kes mal de. Mesela em nû hatine em gund dinerin wisa gund xweş xuya dike mezin e jî. Ya tu xwayî tabîatê meke, tu xwayî herdê meke wer xweş dixwayî xweş gere zikê meran têrê ke ortalixa jî ke her birçi bî. Ortalixa. Mesela axa vir tune ye, erdê wê tune ye ma. Gelo herdê me heye ma? Şilî nabirî. Ê kurê hişk bû çû. Erê îsal pirsgirêkek wisa heye mixabin. Ê zal zêcê me zarî me naşixilin hîştine. Ê lew kidaynin. Ha. A bi xêr. Ya bi xêr ya. La xêr e. Ca tu tu qet ji gund derketiye yan tu her tim li gund bûyî? Ez ji gund pir derketim. Ez wer zaman derketim ku hatim. Tu kengî derketî mesela? Yaw ez te re çi bêm ez ta seksanê derketim ta yetmiş yedi yetmiş seksanê derketim ha ondan sonra çimê çimê Arabistanê çimê Lübnanê çimê Sûriyeyê çimê Qazaxistanê çimê Tirkmenistanê çimê Rûsyayê ez te re ku derê sayk bikim. Xwe tu cîhanê giş geriyaye ha te çi kar dikir qey? Çi kar dikir? Yaw wela şantiye jî me. Şantiye jî me. Ha. Bêje tu li cîhanê giş geriyaye. Ya wele la em geriyan ama. Tu anha jî berdewam dikê wî karî yan te dev jê berdaye? Ne da ez emeklî me ez da kar çi bikim. Zarê kulî zewcan a yek xanime yek ez kes tune. Niha wexta ku mesela hûn diçû te dît te gelek welat hejmartin te got çima vê derê vê derê vê derê. Wexta hûn diçûn li wa dere we kar û barê înşaatê dikir. Mesela we zehmetî dikişand. Ya wellehî. Înan bike ke zehmetî min yek li Arabistanê zehmetî kişand. Çima mesele ji bo çi zehmetiyek çawa bû? Xelkê xwe însanê xwe rind nabû. Ew tu bê araba kew pasaporta min girtibû. Ew yanî çêkir nadişte ser. Çima derdê wî çi bû qey? Lê bişixul di cem min bixewt. Hêlo ke perê Tu rehîn girtibûyî yani. Bi rehîn girtibû ya. Pasaporta min girtibû birû mal. Nadida ke ez werim ê Tirkiyeyê. Te çawa xwe jê xelas kir? Min çar xwe xelas kir. Ya işte qezî kay diyo alavere dalavere Kürt Mehmet nöbete apo terim têm apo terim têm apo terim têm ê tamam apo girtanî ku here ez hatim li derê Ararê derketim min apo re telefon kir Artık Xwedê ki çi da û çatî bîra min kurê apo re got da car din neçû. Derbasî be wayê tu baş jê filitiye. Apo apo sê tene xanimê xwe hewin. Ap sê tene sê. Wî ereb. Ê o ereb ha çavkî xwe kir û. Bû çavê kor sê heb anîne. Sê heb û heftê heştê salî û. Ez wê Star. Ez wê wextî hîna 30 salî bûm. Min digot termê memleket digot lo te bîra jinkê kiriye. Ê wilo min got xebat qayta sê tane jin kene tu herim mal dayî. Min got tu here vira cam min de rake hev. Ê wellah min got Quran ez destê xwe didimê ser. Tu sê rojan me re mala sê salan de hayîna cem te ez dikirim narim. Ê wellah min ê wellah xey nabî. Diwî dê diwî işte. Ya nihayet öyle. Yek ji lewkî min Hindekî ew kijan li Beyrûtê wê wextê ez qaçax çûbûm. Çûme cem ewkê êkî tofî tofî Ermenî bû. Çûm cem wî. Ew li min sahîb derket. Yani bayağı sıkıyım. Çel çel pênc rojan sıkıyım ama al wira savaş pirû. Savaş pirû kimlik Kîjan salê de tu çûyî wir? Çend wellay kîjan salê de tam olarak ez hatırlamış nekim ama yani savaşa Müslümanan û wanan en şiddetli û en şiddetli zamanî wella mêrika ez her nanîm yani çel roj qayê min kir. Ê pasaporta min tune û kimlîka min tune û ew jî ji ew çû ji Maraşê çû en son ya şarê gemî kirim ez hatim. Ê baş e derbasî be vay tu baş xelas bûye. Îca tu çend sal e ku tu li gund bicî bûye? Li gund va aslında doğum em va gundan nine. Em 66 de hatin vî gundê ez diçûme beşinci sınıfî. Tu niha êdî jiyana te tem li gund e ne wisa tev tu naçê bajêr wan? Na na bajêr naçim narim ez. Gundê me rind e ez zanim bajêr çi. Biraz bajêr rindtir e gerçekten. Yani biraz toprağa me heye, mala me heye.